Hemd ji Xweda re bin, bêhijmar selat û selam li ser Resûlê Xweda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, însanê misilman, însanê mumîn, însanê bawermend gerek wefakar be. En wefakariya mezin hûn zanin em gerek li qarşî kê wefakar bin gelî xwişk û birayê misilman. Li qarşî Ew pêşiyê me yî go wefat kirine, ew ehlê me yî go wefat kirine li qarşî wan gerek em wefakar bin. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê însanê di qebrê de wek wî însanê go di avê werbiye û dike bifetise çawa hewara xwe dixwazi go bigihîn yekî wî xelas ke, însanê di qebrê jî Wer daîma çavî wî, hewara wî li ehlê wî yê ê golpî wî sax mane. Golqarşî wî wefakar bin, jê re dua bikin, teleba îstîxfarê jê re bikin, go biqede karibin sedeqeda lê bidin, enî herî mezin jê re dua xêr û xêrata bikin. Gerek li qarşî wan em wefakar bin gelî xwişk û birayê misilman. Çirkî Ehlî menî ku me ji wan hez dikir eva nihakê di bin axê de ne. Em wan nabînin lê ew me dibînin. Ew berî me wextê wan qediya çûn îlk mala axîretê ku qebr e. Terka me kirin em li dinyê hiştin. Li pê me deriyê xwe kilîd nekirin û deriyê mala xwe neqefilandin û neçûn. Temamê tiştê xwe ji me re hiştin. Me di malê wan dû di ew uzel eşyayê wan di ku wexda li heyatê bûn belkî rê me nedan teserufatiya wê tev di ma ji me rû me bi destê xwe giş ji hev xist. Heta navê xwe ji me re hiştin gelî xwişk û birayê misilman. Navê xwe jî bi xwe re nebirin. Carna welew ew navê wan me li zarokê biçûk jî kirin. Bi dizî çûn negotin bi xatirê we û xatir nexwastin. Însanê go xatir ji me re nexwaz mana wê yanî çavî wî li me re yî wek go hîn neçûbi ji bo ku em jê re dua bikin gelî xwişk û birayê misilman. Ji ber wê yekê gelî xwişk û birayê misilman Ku em li qarşî wan ne wefakar bin, em ê ji kê re wefakar bin? Ku li pê wan em ne ewladê salih bin, ma em ê ji kê re ev selahiyetê em ê bikin? Ji ber wê yekê gelê xwişk û birayê misilman, em ji wan re dua bikin, em îmkan hebe herin ziyaretiya qebra wan li gor adab û usûlê dînê îslamê got çawa gotî here bi wî şiklî em herin û li ser mirina wan wê musîbeta hanê em sebir bikin, em bên înna lîllah we înna îleyhî racîûn û em ji wan re tekrar tekrar dua bikin, em wan di qebra wan de bi tenê nehêlin, daîma ew muhtacê me ne ku em ji wan re wefakar bin. Xwedayê Teala me we tev di bigerîne ji wanê ku ji miriyê xwe re wefakar, wanê ku ji wan re dua dikin û Xweda bike nisîbê me we teva wexda ku me jî emanetê xwe teslîm kir, însanê li pê me wefakar ji me re dua bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê. Selama Xweda li ser we be.